Daniye bernameyê hêlîna zêrîn de. Hêviya wê çendê daniye bi şin Evrikê ji xizmeta heyên berêz û xweştivî bigeyn û babetê hatiye arastekirin bibîte cihê razemendiyê hewe. Berêzan ev care jî me bi heyên xweştivî ku babetekê cara dî ferq yan ciyawaz amade kiriye cara dî de gengeşe hate kirin li ser babetê hevniyasîna kiç û kuran. Ev care babetekê dî li ser pêkînana xêzanê ku çewaniya kiç û kuran bo nav hêlîna zêrîn me amade kiriye ew jî rolê deyk û baba ye. Dayik û bab çi bikin bo kiçê û kurê xwe berî biçine bijîn hêlîna zêrîn de dê baştir bîtin. Erê dayik û bab hemî di berjewendiya kiç û kurên xwe de kar dikin yan ne ew tiştê bo dihête gotin di berjewendiya wan de ye yan kartekî nê lê diketin. Ev care jî wekî her car kesekê bijîn keseka bispor û şehraza li def me bûye mêvan ku ew jî helgira bawernama bekaloriyosê ye pişika kargîrî û aborî û seroka lijna civakî û ayînî li civata parêzgeha Duhokê û Rêvebera Amadeyiya Bazirganî bûbû maye 10 sal e û çalakvaneka civanî civakî ye. Ew jî mamosta Muna Ebdulmecîd bijîne tu gelekî bi xêr bihî. Memnûn xêr de bibijît. Belê. Mamosta me got girîngiya dayik û baba em bihên dê biheskeyên berî pêkînana xêzanê bo kiçê û kurî. Erê êkem pisyar em bikeyn. Girîngiya dayik û baba bo bijîn bo kiçê û kurî berî pêkînana xêzanê berî bijîn jinê bo kurê xwe bînî yan kiça xwe bidene şî. Carê em ji vî babetî piçekê dîr bikevin. Tenê behsê bijîn girîngiya dayik û baba di xêzanê de çi ye bo kiçê û kurê? Rastî yanî wicûda dayik baba di xêzanê de bo mesailêt nefsî û îqtisadî û îctîmaî gelek gelek diferin bo her kesanekî di xêzanê de. Yanî ew biçîkê ev ê bê dayik an bê bab debînî hemî gava cuzekî şexsiya wî ya kêm e. Yanî ew biçike mezin bî bêt bab hemî gava dê muhtacî quwetê bîtin, muhtacî rîayetê bîtin, her çende deyk musaytir bîtin û yanî hemî metalîbetî bi cih bînîtin bes her dê bînî cuzekî ji heyata wî yekê me. Her wisa heger yê bê deyk bîtin jî her wisa biçîk şexsiyeta wî dê ya kêm bîtin. Deyk û bab timamker in bo di avakirina kesayetiya hemî mirova. Û yekcarî bi cihek er ew deybab jî gelek bi erkê xwe rabibin, erkê xwe yê deybabînî û rabibin bi terbiyeteka can bidene eyalê xwe heta mezin dikin. Ser hinde binemayê paqiş ewî biçîkî mezin dikin heta digehîte astê xwendinê û piştî hingê ev xwe bi kesayeta xwe ji mujtemeyê û ji hemî re xwe bi xwe kom diketin û dibîte Kesayekê dirust û û muntefiet ba mujtemeyî de. Belê. Mamosta dayik û bab wekî te axivnên xwe jî hate diyarkirin ku du perwerdekarên gelekên serekî ne di xêzanê de. Çunkî xêzan bîtin bê dayik û baba ya avaker nebîtin. Dayik û bab eger em bijîn çunkî babetî girêda bi xêzanê pêkîna ne xêzanê ve dibîtin dayik û baba rol di gelek tiştên dî de hebîtin gelek karan bo zarokê xwe biketin mihtacî gelek tiştan bibîtin îşlayê Zarokên xwe ve ku dayik û babo biketin. Bes eger em bihîn behsê xeyzanê bikin. Dayik û bab wekî bêjin çi bikin bo kiçê û kurî berî biçine di xeyzanê de, berî biçine di hêlîna zêrîn de. Ew çi bikin bo kiçê û kurê xwe berî biçine di pêkînana xeyzanê de dê baştir bîtin. Çi pê nevêtin wextê meselen mirovî eyalek îda wicûdê de ergê min ew e ez wî wî biçîkî ser hinde bineya mezin binemaya mezin kem Rastê rastiyê direwa neketin bo diyanetî nehya diyanetî ez ne tişta bikim et mejî da yanî hinde teserufata et nîşa bidem ew teserufat min jî ji deywa bêt xwe yê wergirtîn da ew kurê min jî heko mezin bibîtin yan kiça me ger mezin bibîtin ewan ewan binemayê min bi xwe ji deywa ba wergirtîm demewî jî de ew her dete eyalê xwe. Ew biçîk heger min mezin kir ser hinde binemayê paqij ekîd ekîd ew biçîk jî de her yê paqij bîtin meya meziniya xwe da. Vêca min ergê min ew e eger ez deyk bim û hemî deyk jî bo kiçê xwe gelek nêzîkî wê kiçê biketin xwe gelek xwe bi westînîtin ne hema ez bibînim yala medreseya mezin bîtin an ne tibê ez heta xwe di rehva dimahîkê jî xwe heta piştî xêzana xwe jî bîn bîn ez hemî gava ez ya cihekê perwerde bim bo kiça xwe yan bo kurê xwe her wisa bab tivêt gelek yanî nahiyeta kurî yanî bo gel kurî dibîn jî ku bab hemî gava Gelek gel kurê xwe yê yê nêzîk e û kiç jî her wisa bû deyikê. Kem ev e mesalet nefsî ne ku meselen êk regez in dibînî hemî gava bab li gel yanî kur gel babê yê muteesir e dibînî li gel wî têt û çît û guhê xwe dete wî pitir û deyik jî her wisa gel kiçê pitir ya mutenasiq e. Wela yanî ev tişte yanî ne tiştekê mutleq e çunku dibînî gelek mala kiç geleka muteeliq e babê ve û kur jî bi deyikê ve bes ke yanî bi sura amme Kur gelek ewê diya bavê diketin. Lê belê ke tibêt bab gelek bi karê xwe yê babîniyê re bibîtin. Xwe nêzîkî kurê xwe biket xwe jê dî neêxîtin bi heceta wî meselen bi şol bîtin hemî gavayê mijîl bîtin bi erkekî an dihête veyê westiyaye mala xwe îhmal biket ne ez wextê şolekî hebît bêxet mala xwe de wê malê heqê li ser min hey divêtin ez bi karê xwe re bibim ez mutabaa wî kurî bikem ez dîv çûnekê bikem ka çi diketin ka hevalê wî kî ne ka çi erî diket ka tixînîtin an ne hinde tişte bikem met mejî de ku meselen mezin bibîtin hesket bibîte ka ya endezyar yan nûjdar Ya ka çi yanî mejiyê de ew tiştê ew hejê biketin ez wî tiştî di mejî de mezin kem, belwere bikem, paqij kem ku heta mezin bibîtin bigehîte wî encamê wî ew ya ku biçîkatî bi xwe danay. Çiku gelek car dibînî biçîkê ji te biçîk e emrê çar sal e pênc sal e dibîye çi mama dibî dibime doktor an dibime endazyar an yanî her çi wezîfetek bîtin vêca heta mezin dibîtin dibînî ew fikre di mejiyê biçîkî de mezin bû mezin bû digel heta bi ceh digehîte sefa şeşî û bi xwe meedelê tînîtin û çite di wî warî de. Û hemî heyat jî wisa yanî çi bi nahiya xwe şûlî jî bîtin ku şûl bîtin ku çi teserruf bîtin. Dey bab mesûl in ku ewî biçîkî ewan efkara bo wî belwere biketin. Belê. Tu wek mamosteyeka pişka kargêrî û aborî li kolîjê em bihên carê ne ku dê bijîn babetê deyk û baba dîkevin lê em behs bikin carê wek mamosta mamosta çi biketin bo vê kiçê û kurê henê çimkî rastî jî eger em berê xwe bideynî ku merhelê zankoyê Ciyawaz in şêdî ku ya fere ev babetê tu dibînî ev babetê het ferin bo kiçê û kurî van qutabiya bihêne behskirin yên xêzanî. Manê perwerde çi navincî bîtin, çi amadeyî bîtin, çi kolîj bîtin ew der yanî çawa şi dibêjin heko emleyeka du wecih. Vî rexî mal mal e, vî rexî medrese ye yan xwe yanî yan camîe ye. Ev her du rex re tibê yanî karê xwe her du rad bibin. Wextê ez ma kurşek çax xwe meselen îno medreseyekê. Yan amadeyekê yan kurê xwe ferê dikem. Ew cîheteke perwerdeyê ji nîya telîmî ye. Yanî ewilî dê bi xwe perwerde girin. Yanî wextê nikem bêjin perwerde û dê terbiye û telîm. Yanî ne ku ez bezê firekem ku hinde xwendinê hinde mesail bi elmî ne divêt ew bi erkê xwe yê terbewî jî re bibin, yê perwerdeyî re bibin. Yê hemî gava bi cîhete îslahê bin. Çunku meselen gelek cara biçî guhê xwe neda nedeyî bavê xwe. Bi çi yanî ew bi xwe biçîkeke yê yanî yê Muntefeza biçikekê yanî yê idwanî ye. Dibînin medresê yê muteessire bi mamostayekî. Yan bi hindek rênimaya dibînî ew qutabî yanî ew û ew telebe pitir bi tesîrê pê mamostayê diketin iş mala xwe. Vêca vê yanî ber hindê tivêtin mal jî yanî gelek îtîmada xwe bêxine ser medresê jî yan ser camîê jî çiku ewan jî cîhekekê yê perwerdeyî ye û mirov îstîfadê ji her du re xwe diketin. Belê mamosta piştî em ji te bo me behsê rolê mamosteya kirî te gotî kanê aya mamosta çi biketin baştir e vaya te gotî ku wekî bijin qutabxana yan jî bijin mala duwê ye ya vî kiçê kuriyê tê de Ez xwe tu yanî ji evî de pisyara te jî ez rêvebera amadeya bazirganî bû mawê 10 sala min gelek ev kareyê kirî ke yanî nahiyeta emelî yanî gelek telebe hebûn min ji mal trevîn Dey bavê wan ne tibî erkî dabûn ew ergê ev ê ku pişên. Pekî pê divî karê xwe nedikir. Pê divî karê xwe nedikir. Em tibî karî radibûyn. Me hinde mamosta hebûn yan min bi xwe ew karê dikir, me xwe nêzîkî wî telebeyî dikir. Ew telebe me gelek iş iş tiştê yanî gelek gelek xetîr me me dîr têxistin. Çi cahiya civakî bû, çi mesailêt îlaqatêt atifî yanî meselen ke kiçik yanî em me xwe wisa nêzîkî dikir me dîr têxist jî. Meselen deyk bavê dîr bûn ji telebeyê her nezanîn ku ew ka kiça wan çi diketin ya bi çi kar radibîtin ya kî ve çi kî ve têtin. Ez rad bûm şûlê deykê çunku min zanî ev e ergê min e tu xê talîban bîtin mana kiça min e vêca ez pî karî rad bûm. Te behs kir, te gotî dêk û baba dibîtin roleke girîngî heye û me behs kir ku girîngiyeke baş heye bo kiçê kurî berî biçine pêkînana xêzanê de. Erê hemî dema dêk û bab berjewendiya zarokê di xwe de kar diketin yan ne? Yan hindek cara tiştekî dibêjte dibîtin yê xelet bîtin bît ev tişte jiyana wî dê xirab ke piştî tişte di xêzanê de ev tişte her were nebîtin. Ev xwe nûke rastî her esrekî û her wextekî hinde îhtiyacetê di xwe yê diheyîn. Dey babêt me ser hinde binemaya mezin bûbûn, hinde tişt mêşkê wan dabû. Wextê nûke tetbîq bîtin ser biçîka yanî tu wextê tetbîqet bikin nahête bi cih înan. Çunku ev e xêr zeman e, ev e xêr esr e. Wextê dey babêt min mezin bûyî mobayîl nebû, enternet nebû, laptop nebû, ev tetewura hedarî eva nûke eva kur û kiçêt me tê de cîn ev hingê ev tişte nebûn. Even ev netaicê evê dîvan tişta çêdibin hingê ew nebûn. Vêca wextê meselen nûke bab dê yanî seytareka mutlaq ser kiçê ketin yan kurê ketin. Her çend em mujtemeyekê şerqî ne, mujtemeyekê eşairî ne tibet ev mesaile her bimînin. Bes ev ema neşin tetbîq kem çunku zeman bedil bû. Roj nema ew roj. Deybab hindek deybab bi rêka teselluta xwe û hindek tiştê di mêşkê wan de bedil nabidin bi vê rêkê xirabiyê digehîne eyalê xwe. Ya mesela çi kiç bî çi kur bîtin yanî gelek zextî lê dikin ew zextê mezin jîk hemî zext înfîcarê teîd yanî dê înfîcar bîtin. Mesela çi kiç bîtin ez gelek hebs kem mal ve bêjimê hûneke bêjimê mobaylê naxive bêjê yanî her seytara seytara dehînê rekek bi xwe dît tê de înhîraf kir. Vê de ji deybab jî tivêt yanî bizanin ku yanî ew ew meselê terbayî ev bi eyalê xwe den Divê ser hinde binemaya bim. Zanin ku dinya ya beref tetewirê ye. Divêt ew jî gelo tetewirê birêve biçin. Her çend e nûke deyva bêt evêt nûke gelek eyalê xwe yê berday. Yanî êdî dîf naçin û hema ya hema bila hema çi biketin wala bavo çi ye? Ma kem gelek zext lê kir dê xwe întîhar ketin, dê kiçem çî dixwe întîhar dê xwe sojîtin, dê kurem çî dixwe serê çiyayê zawa havêjîtin. Her çend ev ya bûye zahîrek yanî welew ya geleka kêm e bes pa yanî deyva jî gelek dibêjin bavo tu boçî wisa kurê xwe li dîf naçî wisa meselen yê seyarê dihojût yê cigarê dikêşît yê yê berela ye vanê bira neşêm gelek ilha hilê bikim ma tendî tu xwe çû ser çiyayê havêt an xwe întîhar kir mesela întîhar e bes her çend xelet e ev e naçe bîtin ez xwe ma teslîm kim hema kurê min keyfa xwe bîtin û çunku ez tirsim nekeve biketin ma belkî camêrî we neketin. Ew jî ev ev zahîre meselen dest bi hat çunku deybab eslan sistin gel. Ma eger deybab ew jî zanîba mutabeeya hey, muhasebeya hey. Çunku hemî gava hemî gava tibet mirovî muhasebe gel eyalê xwe hebîtin. Ez ne hema berdem li kolanê bi keyfa xwe bîtin, bo hevala bi keyfa xwe bi xwe kom ketin, bi keyfa xwe bihê, bi keyfa xwe biçîtin. Naçe bîtin ev e. Her çenda naçe bît ez hebs kem jî bila hemî gaval çavdêriya min bin. Hemî gaval çavdêriya dayikê bin, babê bin, bizanin ka çi dikin, bila huriyet hebîtin. Bila bizanin ku ew ê şexsiya heye çimkî wextê biçî gehişte emreke muhedded, 14 15 sal yê wê ve murahiqe hezketin wî şexsiya xwe hebîtin. Hezketin îstiqlaliyeta xwe hebîtin. Bila ez wê bîşiûrê jî bo peyda bikem, gel hindê jî ez mutabaeyê bikem û ez muhasebayî bikem. Nezanî jî ku hema yê berala ye, bes ne wisa jî ku bizanî tinê hepse yê di hepsekê ve û secanekê heye muhasebayî diketin. Belê. Kiç dê şêt xêzanekay de û kiç dê vê mala şêt xirab ketin û dê şêt ava ketin jî. Belê. Ev kiça heberî biçet pêk bijîn têlîna zerî de xêzanet gel vî zalamî pêk bînîtin evê ku dê heta jiyana xwe hemiyê de gel bîtin. Dibîtin dibîte egerê xêzaneke avaker jî û ya ne avaker jî. Virê deykê çi rolê xwe heye? Deyk û kiç em dê pitir behsê wan ken pêk ve girêdayîne pitir pitir deyk ji babê dişêtin gelek tiştan nîşa kiça xwe bidetin. Çend ya girîng e û çi biket baştir e? Bi hukmê şûlê babî bab rojê hemiyên mal ne were nûke deyka nûke jî hemiyên gaval mal nîne çiku her du pêk ve her du regezî şûl diken her du mamosta ne her du endazyan in her du nûjdar in yanî ew roj nemaye roja deyket mal ve roja xirekê ya li gel eyalî babil mal nîne ne ez xwe bi reya me bi xwe deyk jî her wisa ya ji malê gayb dibîtin wextê têtin ew pêk ve têne jor ve ergê deykê pitirtir e şûlê pitirtir e tebayê pitirtir e pitir yanî şiûrê bi îhbatê diketin çunku hemî wê teba li ser serê deykê. Her çend e deyk gelek şêt xwe nêzîkî kiçê biketin. Hukmê çunku min em gote bidayeta bernamecê me ku deyk ku regeza kiç ya me li gel deykê pitir înfîal kir. Mesela ew tiştê kiç bo deyka xwe dibêjîtin ez çi bawer nakim şêt bavê xwe bêjîtin te tefasîl e. Deyk jî vêca tivêt xwe gelek nêzîkî wê kiçê ket xwe bikete heval. Heger min kiça xwe kire hevala xwe, qet ez bawer nakim ew kiç xeletiya biketin. Yanî wisa yanî ez wisa yanî bi me hevala wê ku xwe heger êkê dinyayê meselen yanî xwe nêzîk kir, çi bo hevjîniyê bîtin, çi bo hema îlaqeyeke atifî bîtin, yanî dişêt bo min bêjîtin. Ez heke bo min got, min ev tefasîle jê zanîn, ez dişêm nesîhetek kim. Ez dişêm bi rêkekê wisa têgihînim ku ev tişta xelet e. Ku ev ne wextê wî ye, di wextê wê tiştî hêtin. Eger çûyî camîeyê ji texerric bû, Tiştî wextê vî şûrî hêtin piştî hingê tu dişî xêzanekê digel wî mirovî eger yê baş bîtin eger hemî aîleka baş bîtin mirovekê baş bît yê pirêk û pêk bît ez dişêm te demê de wisa têgehînim kiça xwe ne wisa ez ru'bekê bo çêkem ku newirê xwe nêzîkî min biket wela heke min gotê dê bêjte bavê min dê min kujin nirza min çi lêken û ne wisa jî bîtin hema ez bihêlim hema bi keyfa xwe ez pisyarê lê nekim ez bibime hevala kiçê da ew kiç wextê xêzanekê pêk dieyîntin ew jî kiça xwe yan kurê xwe Ser hinde bênemayêt yêt paqiş mezin ketin ku musarehe hebîtin. Çi xweş zelam û jinik jî. Heke di heyata xwe de evî tişt veşart û evî jî tişt zelamê xwe veşart, zelamê jî her wisa jinikê veşart. Ez bêjim ew aîle de ya eyalê wan jî dihêtin di nefsa tiştî îstiqrar nekete di vê aîlê de. Çunke her êkî esrarê di xwe yê heyîn. Naçê bî tivê min hemî gava wextê min êk bi xwe hilbijart ku jiyana min muşareka jiyana min ketin. Lazim e hemî tişta ez jî bizanim û ew jî her wisa bizanîtin. Belê. Heta nika te behsê beriye pêk nana xêzana me gotî ka deyk bo kiçê çi biketin. Her bihên ji deykê dîl nekevin, her behsê deykê bikin bo kiçê. Ev deyka he wextê bo keçê behsê berî pêkînana xêzanê diketin yan şîreta lê diketin ya hosa be di çet xêzanê de ve maleka diye ve wekî bijin di çet cewekî dî de gelek guherîna de dev xwe peyda ketin. Erê wextê behsê piştî xêzanê diketin di her di kartekinê li vê keçe henê ketin behsê tiştekî berî pêkînana xêzanê ferqeş piştî pêkînana xêzanê wextê bo behsê piştî xêzanê kir gotî dev tişte guherîna serê te de çê dev tişte di jiyana te de peyda bin. Ya baş e de behsê piştî pêkînana xêzanê jî biketin yan ne? Ekîd. Ev xwe yanî mirov heta deyka mirovê emrê xwe tê dike jî mirov gelekî muteeliq e bi deykê ve. Kiç hemî gava nesaîh xwe ji deyka xwe wergirîtin. Xwe xêzanek pêk bînîtin, eyal hebin, eyalê mezin bîtin her ya deykê ve muteeliq e. Pirêkekî ane yanî dibînî hindek di mala gelek meşakilê wan sera hindê ne. Çunku kiç hemî şiret xwe bi deyka xwe dibêjîtin. Bo xîşka xwe dibêjîtin. Hemî gava telîmata ji wan werdigirîtin. Vêca eger ew deyk ya Ya mislih bîtin, ne deykeka fewzawî bîtin û hesket hemî gava ser zelamî, ne goyê xwe nedê, goyê xwe nedê para bi xwe jê wergire, bi xwe temîn bike niza çi bike û meselen kurê xwe nehêle bike elimî te bavê xwe li gel xezîrê xwe ya xiraba li gel xesiya xwe bike. Yani hinde deykê te hin tehrîza kiçê dikin ser xirabiyê. Bes hinde deyk jî kê te ne binê ne eva mala meşakilê te hin tehemilê bike bila meselen guhê xwe bide zelamê xwe, guhê xwe bide eve deyk xezî û xezîrê te Dey babê te yê duwê ne. Eger deykê nesîhet da kiça xwe wisa dey kiçik otomatîkî yen dê ev xwe têgihît ku ev e mefrûz ev e heyata min e divêt ez gel heyata xwe biguncim de ez heyateka nacih bi dest bînim. Bes eger deykê her ma îlhaha xirabiyê gel kiça xwe kir dê dê bînî meşakil çêdibin nabêna zelamê û jinkê teb'en zelam jî neşitin ne ya dey babê xwe biketin îdin dê çi lê hêtin gelek mal jêk cida dibin jin û mêr sera van meşakila. Divê deyk hemî gava heta xwe dimahîkê Ya rexê başî bîtin. Xwe eger heya kiça wê di heyateka nexweş de bijîtin, divêt hemî gava canibê başî bît. Di es wê yanî ew aîle va hate pêk înan ne xirab bîtin. Bila hindek tenazula di ji vî rexî bin, hindek ji vî rexî bin, di heyata bi rê ve biçîn, di ew aîle ne xirab bîtin. Belê. Mamoste te çareseriya hindê dît. Eger deyk bo kiça xwe ka çi biketin baştir e. Bes eger hat û deyk bû piştevanî ser xeletiyên kiça xwe. Her piştevaniya wê kir ser xeletiyên kiça xwe. Piştî pêkînana xêzanê bîtin ya berî em barabtir vêrê behsê piştî xêzanê bikin. Çunkî eger xeletî kir vêrê dê bo wê zifir çikî guhorîneke piştî xêzanê de dê cilef xwe peyda biketin. Vêrê çend ya bijîn ne ya baş e deyk piştevan bî ser xeletiya kiçê. Min ê nûke berî nûke min we got yanî hindek deykê heyn piştevanê deyk kiça xwe dikin yanî heger kiçê jî ew tişt me jî de nebîtin deyk dide çînîtin. Goxane de xesiya xwe. Şûl neke bo malê. Da te cuda ketin. Guhê xwe neda zelamê xwe. Parêz xwe neda vê. Yanî guhê xwe neda axivnê tu wî. Her were def min. Nebêjê. Here bi xwe derkeve. Yanî wisa kiçê yanî te perwerde diketin. Demejî wê tijî diketin. Ev xwe meseleke nefsî ye. Meselen neker kiça mirovî çût maleka dî de tu di şiûrekê êkî kiça te ji te stand. Yanî te mezin kir hêdî hêdî û te kire jin û te bire kuliyê û te xeric kir û di mahêke te bi sanahî de Malaka dî. Yanî ev e waqe e, em hemî bi muanede jê dikeyn. Mesele nefsê dêk çi lê têtin halet red fiil silbî bo çê dibîtin. Çi diketin muhawele diketin hemî gava kêştan xwe ve ji wê mala dî dibêxîtin. Dê çi ke dê tehrîda wê ket ser xirabiyê. Dê bînin ke gelek mala kiçê wana dizîzin yan hatine berdan yan yêt hema yêt mayîn yêt muhecer bûn yêt mala deyket xwe ve û ceşnê ezaba dibînin. Çi ku vê vê mala deykê jin biraya tê de hey. Yan meşakilê tê de heye, yan bavê emrê xwe dekî, yan meselê tê de. Qeyrabûna wê jî dê bîte arîşe Yanî dê bîte arîşek bo yê mala ew hatiye û sebeb deyk e. Eger deykê meselen tecîa kiçê kiribe got bo yê ne. Goyê xwe nede van meşakila, bila bi çekê tenazulê ji te bîtin, bi heyata xwe bi xwe pêk bîne, tu bi sehkê ya baş, yanî hemî gava ya baş bi kiça xwe bêjîtin, bawar bike meşakil çênabin. Bes nîveka meşakilê me ew e, deyk tehrîza kiçê diketin ku hindek şûla bikete di wê malê de, gel wê mala tê de naguncîtin. Bine eger et gelek muşkîl e. Belê. Mamosta em pitirî behsê kiçê dikin çimkî hêza wê pitir wekî bijin naziktir e şiya kurî. Ew pitir tûşî nexweşiya dibîtin, pitir hizra diketin. Li vê rê dibîtin ev pirsiyare ya bihête arastekî bo mamosteyekê derûnî bîtin. Lê eger em wek tu mamosteyek vê pirsiyare arasteyî te bikin. Gelek kiça wextê em li keberê xwe dideynê ku berî pêkînana xêzanê dê zeîf bîtin, dê hizra ketin, dê wekî nexweşiyê derûnî peyda ketin, dê hizrê dixwe ketin, piştî xêzanê dê çi kem çi nakem. Erê tu wek mamosteyek bo çûna te ev kiçê henê eger çi ne ev wek nexweşiya darûnî bo çê dibîtin. Û dîsan daşgoş her dey baba jî dîr nekevin. Deyk û bab çi bikin bo vê kiçê di vî halî de. Ev zahîra min bi xwe jî medresê gelek hebû. Da bînî kiçika me nefsiyen tesîr bû, dilgirtî bû, halete sera'ê bo çêbûn, deke kaaba hatê, te îtiyo zîrek bû, ev kiçikek îslam bû. Emrê mujtema'ê me muşkîla me nû keye, kiçikêt me Ew we'î nîne yanî bes ya wê ew e gehîte merheleyekê 17 18 saliyê şîketin yan xêzanekê bi kar bînîtin. Yanî nîne hedefê ez temam kem kulliye, piştî kulliye ez bawernameyeke bi destê xwe ve bînim. Dihêtin dişîkirin ev xwe her tê rojekê hêtin. Ne meqûl e ez şîn bes ne kiçkêt me hema tehêt emrê bû 20 sal kabek hat ez xilas ez mam çi têtin ev mesele bû mesele deronî bû çêdibin. Û hevalayê te hindî çî kir ew yanî welê têtin ev hû evê şî kir û ez mam me li wêrê hevala wê kerbê tê vekirin ev mesela zêra hinde û yan ev xwe wisa nîne jî yanî na gelek cara ez dide talîbet xwe bûm dayê mesela bû me şirînî înan ev çek çi min Xwedê sit min şî kir. Emrê 17 sal e. Bû çî xêre çi qewimî ma heware tu talîbe çi sefa pêncê an ya şeşê. Îdadiyê xilas ke kiça min here kuliyê. Şehada xwe bi dest xwe ve bîne bila te sîlahek destê xwe de hebît sibahî gel wî zelamê tu şî pê dikey heyata xwe nîvekê digel wî tu jî meaşê xwe dane tu jî bi xwe te keyanê xwe hebîtin însanê bê meaş malakê de bijîtin yan yê bê mewridekê madî bîtin yê şikestiye yanî ne be zehmetê yê şikestiye ez wextê ez Mirivî qewî ye bi ratibê xwe, bi şehada xwe. Ne hemî gava bêj me zelamî bi demin, bi demin, bi demin. Û hema bêje ew jî ke bi ser serê min xwe ew dî ketin û bi deme te û tu her royaltî ke werin. Yanî bes eger min ratibê xwe hebîtin, min mewlûdê xwe yê madî hebîtin, zelam jî dê new'a îstirahetê hebîtin ji vê meselê yanî bareke di ser pişta wî sivik bîtin ya dibêjî ez bi xwe de şiûrê bi keyanê xwe kem ku ez ya min mewlûdekî heye ez bi keyfa xwe de şim çime sîkê bi xwe cilkekî kirim Xêrekê bi xwe dem, kurê xwe mesela tiştekî bo kirim ez hewceyî nemî gava barê zelama xwe giran kem. Muşkîla me eve ye, mujteme'ê me heko tiştekî digirîtin bi xwe, nûke dibînî gelek kiçikê me 17 sal, 18 sal, 15 sal, 16 sal ya xêzanê pêk bînîtin, erê ew xêzana 15 salî pêk diînîtin yan 16 salî yanî ser çi esas diînîtin? Yanî hema çunku dê ew xwe înît eve ya biçîk ev emrî ve, başe ma evê jinkênê eqil hêşta nîne, hêşta eqilê wê neyê dirist e. Yanî 18 ma ev xwe sin el qanûnî Bu zewacî 18 sal e. Îdê bînî 17 sal e, 16 sal e. Bi Xwedê bi ra'yê min bi xwe berî kemî 20 yanî 22 sê saliyê cerîmeya kiçik şîketin. Mamosta di xelekê çû de me behsê li ser vê çend heye kir bîtin du xelekin destpêkê de me behsê jî kir kanê jiyê pêkîna xêzanê çend bîtin. Lê de gelek ji babetê dê ku baba dîl nekevîn. Di xelekin pêş de xwe de hez kir li ser xalê destnîşankirina hevjînê rawestîn dê çawa kiç yan kurşê bi xwe kesekî destnîşan ketin yan jî bi şêwekê giştî dê behs kin. Berê eger li vêrê bêjîn dîvçûna dayik û bava li ser kesê beramber bû kiçê an bû kurê ev her çenda girîng e. Ev kesê ku bêtin kiçekê bixwazîtin yan bû kurê xwe biçin jinekê bîn bixwazin. Çend ya girîng e dayik û bab li ser vê çenda het agehdar bin û dîvçûnê li ser wî kesî bikin yê ku dê kiça we diçe tu wê malê de yan ew kiça bû kurê xwe dixwazin. Belê. Rastî piçekê jiyana me ya geleka hatiye guherîn yanî ne weştî hema dibêjin berî 20 sala. Wextê êk dihat kekê mesela çek dixwestin dey baba pisyareka wisa ji wê malê dike yanî şerah rû îna neder. Noke mesele kiçk û kirik ew علاقة gel yani bi kar tînin gel êk û du ew îtîfaqê dikin dey bab teqrîben hema unsirê bes hema teblîxê bû dikin. Dadê bi xwedê di filan kes hêtin ya ne ya mutleq ev axifne bes yanî mujtema bere findê ve ye. Yani dibînî gelek dadê ev ev el kuliyê digel min yani el meadê digel min yan her çi rêkeke yani elaqeya gel êdî kirî û dihêtin neşên dey bo bêjnê ne. Kiçike ku divêtin nûke şexsiyeta xwe ya bo peyda bûy û ew mirovê ew ixtiyar diket bi ku da şirîkatê heyatê wê diketin gelek wê dewrê xwe yê mal de heye. Yani dey ba pisyar dikin بس neşin zorî lê bikin. Neşin zorî lê bikin. Bênê jî yani ev mesela eker mirovek neyê baş bît haşa yan nuqtayeke tibê ailê de hebîtin dibînî gelek dey bab îfare dikin û qebîl nakin. Ev jî deştnî kiçik kefte merhela mesalet nefsî da yan ştnî mesalet inhirafe yan تخويا ترافان ولا رافانينا يعني دي وقتك المال كان كو موافقات كان بن. خويا كان مقابلي وأنا بن ماديا يان عشائريا يان. بلي مثلا هند عشيرة ندنا هو هند عشيرتا. دنيا أخرى بابا. كنت وأنا خود شكل با هند عشيرة ند هدا عشيرة. انه كان دبيني أو عشيرتا بلي هنجي مستحيل بدانا بانا ايكودو. نو كي نورمال دنا ايكودو. بوشي چونكو كچك دفيتن كركي جاو دفيتن. اگر ام بجین کچ و کر. بیتن اف اگه بجن ما ریز بو دیکو بابان هب دیکو باب بیتن هندک دیک باب هبن بیتن اف آخفنا هنه هند یا جوان جی بیتن. لی اگر هاتو روشت دیکو بابا نه باش بیتن یان جی شلای هزره وت لواز بن چه تشتی حسای باش نبیتن بو بشن بو کچ کره خو بجن. ورید اف کارت که هل کچ کره بیتن وری پیکنه اكيد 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 يعني عندك كتشكرتين هندك خيزان هذا ما ظن بن. أو داي باب يعني مخابنة مخابنة. رب العالمين جاءت بيجم يعني هنا داي بابا مفروضة قد أو عيال ندبوانا يعني نتبي أستينا. Yanî dê bînî mesela 12 13 eyal îna li dinyayê babî çima wirit nîne deyik ya gelek gelek ya bê seqafete çi new'ê seqafetê nîne ku hema wî ew eyal yanî hema ev xwe mezin dibin ev xwe mezin dibin. Yani hedefê wê hema mucerred haşa yani mes yani dibêjî heywan in bes mucerred tekasur e. Ew eyal eku mesela 12 13 yan 14 mirov di malekê ve ew mal di xurfeke babî kapala ye û dê kapalatî hebîtin an ne îhtîmale yê bi xêra cîrana yan bi xêra hindek mirova ya bi xêra hindek kesa ew mirov yê zadî dixwin. Ê ev e dê yani dê çi dê çi ast mezin bi dê ser çi yani dê çi ekîd dê hindek mesailêt nefsiyêt lawaz ne ku hinek wê eyalî peyde bin ekîd eke mezin bin ew jî dê wextê xêzanê pêk tînin dê çunku bo çi tu wî mujtemeyî de mezin bûyîn. Eger ez çi biçînim nik eyalê xwe dê ew tişt nik wan de şînkirin û mezin bît û dê ez berhemê wî tiştî xwim. Bes eger ekîd tu xirabiyê biçînî. Ma dibêjin mamosta tu çi biçînî dê wî helînî. Dê wî helînî aha. Îca dibînî ew dey babet evet lawaz ekîd dê hindek eyalê lawaz hête peyda bin. Bele. Mamosta bîtin ke zorî gelek kêm a bîtin wekî te berî ke ji behsê hindê kir ku eger dek bav digavê zoriyê kiça xwe bikin bîtin dibêj dê çim xwe întîhar kem yan dê xwe agirî berde te xwe çi te gelekê bîtin nike min şetil lê hatîne. Zorî lêkirin nav me de maye û ziyanê tu çi ne? Xwedê zorîkirin geleka kêm e. Yani me hinde eşîreyet mayîn hindek eşîret bi îhtîmale piçeka zoriyetê de hebît bes birayê me bixwe ma zorî nemaye ka. Yani berê hîngê ew ê dî hebû eva xwîşk û bira bû xwîşk û bira çi dibêne? Pêgorkanê. Pêgorkanê. Zahîra pêgorkanê şêsta de salê şêsta de û heftiya de gelek geleka min şebû çila û sîha gelek geleka min şebû yani yan nexta Yani zahira nexte heta sala notay jî her malekê tiviye barekê nextî da be heta îne ba êk bi xwe êk. Û şinê bica barekê zêrî û zêrengê kende giran bû nike debînê mesela nextî hema nemaye. Yani nemaye ne tişt yani nemaye net mujtemeyî de. Ya zoriyê êk ya nextî ya pêgihorkiyê ev hema teqrîben nemayne. Dibînî mesela me êk xwest piştî fetreyekê ew mal bi dilê me bû me mirovî kiça wan hîç bi xwe îna ev nabîte pêgihorkî. Çunku mesela xizmaniyeke xweş e me yani piştî tearufê ye bes debînî hîngê li tu were tu çar mirova û eslan mesela te êk xas bi kurê xwe hema eslan evane êk û du nediviya îşnî vêca were duwê dijî bila eve mestir bî jî îhtîmala gelek cara kiçik mestir bû bi salaha ji kurkî û mecbûr e qebîl bike çunku pêgihorkeyî diye. Vêca piraiya me bi xwe ev zahîre gelek ya may çunku na tiştê mutleq nîne bes gelek gelek zahîre kakê me ya ku zoriyê nemaye kes zoriyê li eyalê xwe bike. Anku tu dibêjî zorî jî dabû nerîteke nemaye di nav civakê de. Teqrîben nemaye, nav me te nemaye. Hinde eşîret, hindek yanî eşîretê tişta mutezemmid îhtîmala di nav van eşaîre de mabin. Yanî me te çi kuşta mujtemeyê me baş berev hemî kamil tu neşey bêjî ya tê guherîn bes pa 80 sedê, 85 sedê ev mesele nemayne. Hemî dema zorîlêkirin ne ya baş e yan hindek cara ya baş e dê ku bav zorî li kiça xwe bike? Xwedê xwe zorî serbaşiyê bîtin zoriya nexweş e. Yani xwe tu bêje ya zorî ez ve tehnî bim neke zorî vê avê ve xwe xwedê ya nexweş e. Zorî nexweş e tevêt ez qenaetê bûye muqabilî xwe çêkem. Vêca hinde dey baba uslûb nebû yani çend mesleheta wî mirovî de bû yani ka meselen kiç bît kur bîtin et mesleheta wî de axiftin. Ekîd yani çunku dey baba hemî gava mesleheta eyalê xwe dibêtin. Bes ew rêka ku gihandina wê meslahetê bo wî mirovî rêkeke xelet bû. Mesela babê diberê çi cara gel eyalê xwe net axiftin. Şerm bû. Bes heke mesela kur mezin biba, hege hej bi emrekî e dar gel kurê xwe axivît. Bes wekî dî hindî biçîkê biçîk yê sava yê du heyvî sê heyvî heta salekî hema şerm bû zelamî digel eyalê xwe axiviba. Zemanê berê wisa bû. Yani ne zemanê berê. Hema berî bîstî sala. Gel kiçê hema çawa dikişrin te xwe gel zadîn. Hema ew zahîra ku tu zadî gel babê xwe bixwe yan gel birayê xwe hemî gava berê sê sifre hebûn. Sifra zalama ya cida ya jinka ya cida ya biçîka ya cida bû. An ya îhtîmala wela ya biçîka berî ya jinka bû. Bes nûke ne nûke dibînî kiça şirex babê ve ya telîqa gel babê xwe axivî te dikete kenî mujtema gelekî guherî bes yani mesele zor yani ya ku zoriyê Zorî ya nexweş e yanî. Mamosta tu dibêjî zorî ya nexweş e an ku tu ne digel hindê zorî. Baş e ew kesê dayik û bav û kiça xwe em nimûnê ser kiçê bînîn. Bo di ew kesê tê dixwast. Eger hat û rewiştê wî neyê baş bû. Kesek bî bigêr kiça wan nayêtin. Virê jî wan heq nîne zoriyê li kiça xwe bike? Zanî heqê hey heta radekê çunku ew eyal ev mirovî îna dinyayê, mirov pê ve westiya, mirovî perwerde kir, mirovî mesref lê kir, gelek cara mirovî xwe ji hemî tişta mehrûm kir. Ser xatira vê eyalî mefrûz e min ew heq hebîtin ez zoriyê lê bikem. Bes careka jî dibêjî meselen ew ê kiçikê êk êk îna meselen. Dadê ev e dê min xwazîtin min îlaqa li gel heye û min gelek divêtin û ez zanim baş ew mirov ne li astê me ye. Ne li astê kiça min e. Xwe meselen dibînî xerîca kuliyeyê de bi xwe şîb êkî ket hema şehade nîne bi xilasî. Yanî aha ew demar e. Tu te te şehadeyek hebîtin, tu şinî şîb êkî bikey çi şehade nebîtin, dê sibahî di çi lixet gelê ku tu axivî. Xwe çawa bîtin e şehade ne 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 esas e. Bes gelek gelek tivêt yanî bila ew kuliye batin tu me'hed bî hêşta dê rêçî tê. Bes hema bi xilasî sibahî piştî pêkînana xêzanê dê gelek meşakil çêbin. Çiku lixet nabîtê mutefahim nabeyna herduka de. Ev eqliyeteke ew eqliyeteke. Ev mujtema'eke ew mujtema'eke. Îhtîmale piştî berî hingê yanî hindek ewatif û hindek meşakil û hindek zurûf çêbûn ew kiçik yanî îndîmaca xwe bûyî mirovî dît. Bes ew bi tekîd nezwe ye. Piştî fetrekê ew nezwe çî divê çeşnî kiçik ha geş xwe bîtin ev e xeletî bû kirî û ev e min dey babet xwe xwe êciz kirin û şnî min ev xeletiye kir û ca şnî meşakilê dî çêdibin ev ê jêkvebûnê û meselê talaqa malê hîn zanin ke Çend haleta talaqê li dû gerişe bûnê zêde bûy. Belê. Mamosta ji ber nebûna demî ji ber ku me birgek adî me biçîne di nava xelkî de bizanîn ka bûçûna we ji wer bigirîn. Eger dumahîkê kurtî bû me behs bikey û tu çi dibêjî dayik û baba bo kiçik û rê dixwe. Bê me dayik û baba zeman Îmam Elî dibêjîtin اعمل لدنياك يا ايش لا تربي ابنائك على ما تربيت عليه يعني اس وقت عيالك مازن كم Ne ser zemanê xwe mezin dikem. Ti vet ez ser wî zemanî mezin kem ew zemanê ew lê mezin dibin. Tu bizane ku hezareteka çêbûy, tu hindek binemayê bedil bûyn, jiyana bedil bûy. Ti vet ez jî efkarê xwe bedil kem. Bes ez eyalê xwe neberdem. Ez rica ji dey baba dikem gelek gelek eyalê xwe yê dest berdayn. Yanî baba nizanîtin kur çi diket, kiç ya deyk ya min jî le bi heyata xwe. Ya min jî le bi mesailê tinde mesaila kiç ya hêlay. Ev mesaila zengîniya nû ke xelkî peyda bûy, ev xaniyet mezin. Gelek em ê ji dê eyalê xwe dîr keftîn. Ez hez dikem deybab rêsaleta xwe wextê ez xêzanekê bi cih bînim, divêt ez wan eyala nehêlim. Ez heta xwe lehza dimahîkê ez heyata xwe bi wê eyalê tenxwe kem. Eya xwe jî ne dest dem, bes nehêlim jî. Ez heta dimahîkê mutebaa eyalê xwe bikem. Yanî ez hez dikem nehêlim kiçikê bi keyfa xwe bîtin di xurfa xwe ve, digel înternetê û digel mobaylê. Û ez nizanim keyfa xwe dihê tu çî din, ew e cerîme ye, cerîme ez heqê çinku sinêle ye. Yanî sinêle mena wê hemî tişt xeletînî ku wî mubah in. Ma eger deyk û bab mutabaa wî eyalî nekin, min nizanin ka ev e çi diketin jor ve, nê yanî ev e musîbe wisa çê dibin. Vêca ez hez dikim bes ez dibêjim mutabaa eyalê xwe bikin, nehêlin xeletiya bikin, li dîv pêçêbûna xwe ne zoriyê lê bikin bes bila bizanîtin kur yan keç. Wek heval. Mutabaeya hey dîv ve Ne hema ez ê bi keyfa xwe me, ne hema yem ewe dê, Allah hoş min nîne deyka min, bavê min ê min jî le û vê jî hema ez jî heyata xwe. Mamosta bi tenê ya me ya may li vêrê babete çûna nav xelkê. Em biçin vê vî babetî digel xelkê me vekin kanê ew çi dibêjin. Sebaret eger em vê li vêrê bo çûna te ji wer bigirîn. Ew keçê ew kesê bo keçê an bo kurê tê de destnîşan kirin. Ew bi xwe bi xwe destnîşan bikin dê baştir bîtin yan dayik û bav jî tarîkar bin digel wana de ew bo destnîşan kin. Tenê bi kurtî ew bi xwe sabît baştir e yan. Xwedê ew bi xwe bi xwe destnîşan ketin çêtir e. Şila wan ve bide dest. Taban bes çi ye? Tewcîha deybaba. Yani deybaba jî reya xwe tê de hebît. Yani weke deybabî gote kiçika xwe bi Xwedê daye de ev kurkep nîhaiyen bi kêr te nahêtin. Tibet ew guhê xwe bide te yani ve bo çi bi kêr min nahêtin. Tê bigehînîtin. Bêj te dade husa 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 ye û bêj te piştîngê ji sibahê îtabên min nekey ev min gote xelet e sibahê tu tê tehemila netîca îxtiyarata xwe key. Belê. Mamosta Dimayê spasê te dikin ve ku dibîçîne di nava xelkî de. Belê, bînerên hêja û xweştivî ya li def me amade bû li ser babetê rolê dayik û babat pêkînana xêzan de ew jî mamosta Mona Ebdilmecîd bû ku mamostaya zankoyê ye pişka kargîrî û aborî dîsan çalakvana aborî ye bijîn çalakvana civakî ye di warê civakî de kar kiriye û Pitir e ji deh salan di vî karî de kar diketin û dîsan seroka seroka civakî lijna civakî û ayînî li civata parêzgeha Dihokê zor spasiya wê dikin def amade bûy. Biçîne di nava xelkî de kanê aya kiç û kurê me çi dibêjin. Ew kesê bo kiçê kurî tête destnîşan kirin yan jî kiç jî pê diketin yan kur ew jina bi xwe tînîtin. Dayik û bav jî rolê xwe tê de bînin bêjinê evî kesî destnîşan bike yan kiç û kur bi xwe bin ew bi xwe bi xwe destnîşan bikin dê baştir bîtin. Xelkê me çi dibêjît gel me be. Reya min bûçûna eyalê bête wergitin cantir e. Di çi arîşe ne çêbin piştî hingî bi peşîmanî dî fira nehêtin. Beşim reya de kiç û kura bête wergitin çêtir e. Reya min yanî seş sedê berjewendiya eyalê xwe daye dayik û bav. Reya min Kurik an kiçik bi xwe bi hilbijêrin çêtir e. Çimkî li ser we dimînîtin. Eger heyata wan a dîmahîkê yanî nexweş bîtin dê deybo bêjinî te ya bi xwe kirî yanî divêtin tu digel biguncî. Vêca ez dibêjim heger ev xwe bi xwe hilbijêrin çêtir e. Çêdibîtin hindek tişta deybab diçên mayê xwe tê bikin. Hindek tişt jî heyên yanî dîf jin û mêra dimînin. Ew diçên yanî navbeyna xwe de çêkin dirist dikin. Kiç û kur xwe bi hilbijêrin bes reya dêk û baba jî ser hebîtin. Bo kiçê û kurê taban baştir e. Ji razîkirin ji her du lava girîng e. Ku vê piraya kiçê bît û kurê bît û dey baba jî her. Çunkî ya bi jiyana we ve girêda her tiştekê çê bîtin yanî dê bijin dey bavê me bi mesûne va ev tişte yê kirî. Vê dey bav jî reya xwe bi den ser hindê û tu razî bin ji hindê da ku ya serkeftî bî bi çav. Herekî fikreka ey wek pêkî nanê xêzanê. Hindek dî adet û teqelî da çin bo mîsal wek deyk yan bav bo wekî îxtiyar ket îkonîzîkî ku fîsebîl çi jiyaneka xweş bigre borînin. Hindek jî digene bo mîsal hedekî emrî wek qenaet bo çêd bîtin ew kiçik ê ku dibinyasin berî zewacê pir eya xwe û ê ku du bigen berî zewacê bikin eceben tebîet piçekêştiyêk bît yan efkar yan yan hindek tiştê tên. Ca tu neşê tehdîd key bi reya dayik û baba çêtir e yan jî bi reya kurkî bes ya şin ve her kesekî hebît her cihêlekî hebît wextê tehdîda zewacê diket ekîd vê reya dayik û babê bête werkirin çiko dayik û baba wekî dibêjin tiştekî gireng e û heyatê de bê wana mirov çi nîne yanî vê her reya we bes ye Mirovî ji reya xwe ya hebît ne xirab e ekîd. Hûr nakin vê gavkê kes nebît yanî di mesleheta zarokê xwe de nebît yan tiştê baş bo eyalê xwe nebît ev tiştekê serekî ye. Herêkî reya xwe wergîrit. Vê gavê kes neşêt edarê li kesê bikit kur bo çina min çêtir e kur an kiç bişê min filan kes bivê deyba biçin bo bixwazin. Îpas wasa bînim çêtir ye. Vê gavê elesas heke deyba bînin di wekî tiştekê tedarî lê yê. Dimayî her dimayîka wan a tê nexweşî çêbin. Heke hindî kur bi re'î wergirê kiç bi re'î wergirê çêtir e bo çûna min. Û hemî gava bila deyba nehilbijêrin çînkî di hemî gava dimayîka wan a dimayîkeka ne baş bit. Heke hemî hemî gava elesas kur an kiç hilbijêrit dê çêtirê bit û dê baştirê bit çînkî haletê çî bîn û yê borîn jî. Re'ya babî dixwe jî bixwazit ew çêtir e. Ez xwe gelin dibime. Xwe din de nehemîn exla. Çiko kur jî têra xwe zanîtin ew jî şaraza ye. Ew jî zanîtin. Ya bi Xwedê ez xwe dibêjim ew zeman çû ew nemaye nûke êk te'darî li êkê biketin. Ez xwe dibêjim ew eke bi kiça xwe bike çi baştir e. Dêk û bab du perwerdekarên serekî ne û bo çina wa divê dibihête wergirtin. Pitirya wan kesên ku em def amade bûyn, wan jî girîngî da hindê ku eger bo çona dêk û baba bihête wergirtin dê gelek baştir bîtin da ku kiç û kur bişên xêzaneka bextewar ava bikin. Em jî dibêjin bila rêz li dêk û baban bihête girtin çunkî ew jî di berjewendiya zarokên xwe de kar dikin. Bêwar Hemdî digel hewe de boş amadekirin û pêşkêşkirina bernameyê Hêlîna Zêrîn. Ta bernameyekî di wî sêşembiya bihêtin, Hêlîna hewe ya Zêrîn bît.